ew dixwazin simata leşkerê me pêşmerge rojava bi awayekî ters û çewt nîşanî miletê me bidin sebebê xwe hene. Şixwe ku ew tiştekî ew dibêjin yek jiwana jî rast nîne. Em tehediyê dikin heger di gotinê xwe de bawerin bila keremkin werin nav me û me bibînin li ser waqeke em kîne û çi ne û neçine û kî me tedrî bike û em çi rihî em çi menewiyatî em çişî wey şerê xwe dine meşandin me çiqa tecrîbe qezanc kirine. Taban ew va tişta dibêjin di vê merhela hanê de yek jî leşkerê roj îro ji aliyê gelek quwetên navneteweyî ve bi qehremanî hatiye naskirin. Ya di duwê leşkerê roj roj bi roj bi qehremaniya xwe destan tomar kirin û xurd dibe gur dibe. Em leşkerekî neteweyî Kurdistanî ne, me ti cara tu ferq û cuda di navbera tu parça de çê nekiriye. Dîsa li dewletê cîran em ti cara dijminatî namezînin. Em dixwazin ki elaqatê herî baş bidin çêkirin ji ber ku esreyekî em tê dijî ne esrê dijminatiyê ye. Em daxwaz dikin rêkî şaş heye ji ber ya şaş bêzî virandin hevrêziyek yekîtiyek gelê kurd çê bibe projeyekî kî millet hemû li ser tewafiqiyek hebe kî bêdayîn û bi her awayekî milê xwe bidin milê hevdû û xelkê bigihînin daxwaz û hêviyê wîne.